Li navenda PYD'ê ya bajarê Hesekê şehîdên berxwedana rojiya mirinê ya mezin a 14 Tîrmeyê hatin bi bîranîn piştî rêzgirtinê kesên axivîn behsa dîroka berxwedana zindanan kirin. Di dawiyê de fîlma 14 Tîrmehê ya derhêner Haşim Aydemîr hat nîşandan. 14 Tîrmehê roja.